Êrgiha hestî dese bin destî. Êrgiha hestî dese bin destî. Dîrî jî çiya bilind bû dest ev dillo. Kal û pîr û xort ev rabin êdî besello. Êdî besello. Jiyanekî bê wate wê ne qedera me be. Em ne çîrokekî mirînin di devê vî zemanî de bên daqurtandin. Na! Bela dinya bibihîze. Em ê îro ji dengê tilîliyên partîzanan hêviyan ava bikin. Hêviyan ava bikin. Çek û rextê we xemla bejna we. Çek û rextê we xemla bejna we. Amed û Qamişla bînê ser piyane lo. Mahabad û Hewlêra dil hêviya we ne lo. Benda we ne lo. Amed, Qamişlo, Mehabad, Hewlêr hûn ê nebin buharekî şewitî û li ber deriyê zivistana sêwî nemînin. De tîn bigirin ji tîrêjên rojê û serxweş bibin bi awazên azadîxwaza. Dîtûna agir xwînê we sor kir. Dîtûna agir xwînê we sor kir. Qurbana awazê we bim we dil şakir lo. Tirsa dilê dagirkeran hêrsa we ye lo. Hêrsa we ye lo. Êdî we şev ji xwe bitirse, ji kîna xewnên me wê bireve, bireve. Wê Qendî, Cûdî, Gabar, Zagros tev de bibin şahidên bûyerên sor. Wê destana Derwêş û Edûlan vejîn bibe di dilê her dayikekê, her zarokekî, her adarekê, her nîsanekê, li bejna her simbilekî kevir bi kevir. Wê têkeve terkên dîroka bêziman de. Wê têkeve terkên dîroka bêziman de. Sunda me bila leş di wî kevirê reş. Sunda me bila leş di wî kevirê reş. Çek û rextê partîzanan hedan nemalo. Bi xwîna wan pak rewanan hedan nemalo. Êdî bes e lo, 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 êdî bes e lo.